Ew daxuyaniya CENTCOM yanî fermandariya navendî ya Amerîka bû lê Hesedê jî li ser vê mijara 2022 çiqas DAIŞî hatine kuştin yanî şerê di navbera Hesedê û DAIŞê de bîlançoya wê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de hate belavkirin. Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê amarên îsal belav kirin yanî 2022 îdî Du roj tenê ji sersalê re mane yanî 2022 li pişt me man. Operasyona li dijî DAIŞ'ê û êrişên çekdarên DAIŞ'ê li navçeyên Rêveberiya Xweser daxuyanî di derbarê wê yekê de ye. HSD dibêje hêzên wan bi piştgiriya hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê 110 operasyon li dijî wê rêkxistinê encam dane, her wiha sê munawereyên hevbeş yên serbazî bi hêzên hevpeymanan re îsal li dijî DAIŞ'ê çêbûne. Operasyonên HSD û hêzên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî wê rêkxistina terorîst bi vî awahî bûye, çawa bûye? 43 operasyon li Hesekê û li gundewarê wê bûne li dijî DAIŞ'ê. 53 operasyon li Dêrezorê li dijî wê rêkxistinê pêk hatine yanî em HSD û Hevpeymaniya Navdewletî bi hev re ew operasyon pêk anîne. 13 operasyon li Reqayê bûne û her li Reqa û li Tebqa yanî bi hev re û operasyonek jî li Minbicê li dijî DAIŞ'ê çêbûye di vê salê yanî 2022 de. Di van operasyonan de çend çekdarên DAIŞ'ê hatine girtin ez vê jî we re bêjim. Operasyona herî mezin ya Hesedê li dijî çekdarên DAIŞ'ê tê bîra we li zindana Sînaa li taxa Xiwêran ya Hesekê bû. Kengî dest pê kir? Bîstê çile yanî bîstê meha yekê îsal hûn dizanin DAIŞ'ê êrişî wê zindana mezin kir. DAIŞ'ê bi wê êrişa xwe dixwest hemû girtiyên xwe ku di wê zindanê de ne azad bike lê Hesedê bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî piştî şerekî mezin ku dikarîbû 3500 çekdarên DAIŞ'ê ku dixwestin birevin ji zindana Sînaa birevin Hesedê dikaribû wan çekdaran bigire 3000 û çiqas min got 3600 ne bigire û careke din wan vegerîne bixe nava zindanê. Her wiha HSD Hêzên Sûriya Demokratîk di operasyonên cuda de 267 çekdarê DAIŞ'ê girtin û hejmareke mezin ji wan girtiyên DAIŞ'ê serkirde bûn yanî serkirdeyên mezin yên wê rêxistinê bûn. Me got HSD çend operasyon pêk anîne li dijî DAIŞ'ê em ê niha behsa êrişên DAIŞ'ê bikin. DAIŞ'ê ji vir dest pê bikim. DAIŞ'ê 176 êriş li navçeyên cuda cuda li dijî HSD pêk anîne û her wiha teqandin, xwekujî û bombe teqandine, otomobîl teqandine, xwe bi asayîşê de teqandine. 176 êriş aliyê DAIŞ'ê ve hat pêk hatine. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de îsal 2022 380 370 378 378 çekdarên DAIŞ'ê hatine kuştin. Tenê li zindana Sînaa 375 çekdarên DAIŞ'ê ku êrişî zindanê kiribûn hatine kuştin. Di operasyonên cuda de jî herwiha 12 çekdarên DAIŞ'ê di sala 22 2022 de hatine kuştin. HSD dibêje îsal 178 şervanên wê di şerê dijî DAIŞ'ê de canê xwe ji dest dane. 69 di êrişên DAIŞ'ê de canê xwe ji dest dane. 95 di encama êrişên Tirkiyê de canê xwe ji dest dane. 14 şervanên HSD jî bi nexweşî û bi bûyerên trafîkê canê xwe ji dest dane. Bîlançoya 2022 me ji we re pêşkêş kir temaşevanên hêja. Hem daxuyaniya Amerîka yanî hem Amerîka çi çend êriş birine ser DAIŞ'ê di wan êrişan de çend DAIŞ'î hatine girtin û kuştin. Raporta Amerîka bû, raporta HSD bû 2022 çend êriş pêk hatine li dijî DAIŞ'ê, DAIŞ'ê çiqas êrişî wan kiriye, di wan êrişan de 2022 bîlançoya herî dawî ye. Çend şervanên wan çûne jiyana xwe ji dest dane, çend DAIŞ'î hatine kuştin û çend jî hatine girtin. Ev me xwest ji we re bêjin yanî pakêta sala 2022 ye ya şerê li dijî DAIŞ'ê.